Xwege merhaba ji te. Merheba ser çavan xêr hatin em ser çavan hatin. Nav xêrê de be em wan divên qewet bijî. Xwedê ji te razî be. Wî te çi zû berda ma? Ê berxikê wan çûçik in. Ji çolê tên em hinekî serê guhanê wan nerm dikin û em berradin. Yanî ne ki şîr tune şîr heye tu ji bo berxa. Erê ji bo berxa em nadoşin zêde. Awa dengê wan jî tê. Erê. Ew jî birçî bûne. Ew jî birçî bûne van ca xwe dikin. Nevî ji wan nevî ji wer e. Ê baş e ba yanî têra we her diya jî dike. Vî wextî berxenê ya buharî te dît tiştê ez zanim. Vana hineka zayê ne deheb tenê ne. Erê em ji bo mastê xwe ji xwe re didoşin, ji xwe dikin mast. Eva ne ji bo malê yên orê yanî ji bo firotinê wan ancax têra we dike ez bawer im. Ji me re em ji xwe re çêdikin. Ê kî derê çêra wan kî divi çêrê? Eva şivanê min in. Şivanê te ye? Erê. Ana jî serbêr ê? Erê. Belê. Çûyîn dawî Îja ew hat malê. Ma li Tirkû bû? Tirkû bû keko? Ez şev darim, bavê min bi ro darim. He, mû de şevderî ye? Erê. Ê te dora te êvarî? Tu divi ku wan êvarî? Ez dibim çolê cihê çêra xweş, têr dixwe û êvarî mexel tê ew nîye. Tu çi xwesî dimînî li çolê? Çi xwesî saet dibê şeşa ez diherim heta dehê sibê. Heta dehê sibê tu li. Xwarina me, cihê veketandina me giş em li kerê xwe dikû dibû diharin. Tu tenê yî ya na? Na ez û hevalekî xwe yî. Erê. Tenê merê sawê jî digirî ya ma tenê wan. Ya pê sebra me re pevtê, pê me re pê aciz nabe. Baş e, pê wextê me re xweş dihare. Ew. Hûn di xewr narin ne were? Ya em xewr here em bîskek. Pezê we cîkî nare? Na. Têre çêre heye û ji xwe re diçêrû mexel tên. Ew jî mexel tên qe. Em mexel bê ew jî mexel tên. Yanî xwe ta ku nemeşin ew jî nameşin he? Na. Ya ji me re gere neqete. Yanî heywan hene ma derî dûr here wê nigî ya bişkê ya însan hene. Gur heye. Gur gur jî hene ne were? Gur jî heye. Ka bir de. We qediya ne were? Îja xwekê ji fistanî hûn çi dikin? Fistanî çêre mêre heye? Wele berra çolê didin wexta şilî bin ma ji hundir dernaxin em êm dikin. Erê. Ka cih em didinê. Vana we hiriya wan. Xweş bi derdikeve. Vana we hiriya wan birî ya na? Me biharî em diqusînin. Hadîsê gaşt. Erê. Hela ev ev mî ya be beran e? Mî ye? Ew qoçelî min guxê beran e. Min ê bigota hela vana li wan hal li te çi hewal e? Çi bi mehmeha te ye? Ew ji ba berxika xwe dike. He mî jî min got belkî beran e wa ew jî mî ye wela. Miyê bi qoç zêde nizanim hene ya li wan kêm e ne? Îcarê te got çend heb berxê hene heye xwekî? Wele 10 15 heb hey. Erê. Tê wan berde ya na? Erê. Piştî dotina wê jî tê wan berde? Ez ê berxikê wan berra ber wan. Pir mezin in ya na? Wele hin çûçik in awayî yek di du zatî way derketin ber ca xwe. Wele çûçik bi ew ê şêrîn bijî em ê ana xwe wan jî bikişînin wa yek derketî reviyayê xwe. Erê yek di du derketî. Ew ji ber xwe derketin. Erê. Wana yê jî hatîne ha. Erê. Ber derî rakirine. Wekî di kar te çi ye li gund? Wele em heywana xwedî dikin wekî din karê me tune. Tenê heywan e? Erê. Ê baş e. Çend heb man? Hindik mayîne were. Ew jî keçika te ye? Erê. Ew ji dar destê wê de şivan e çawa? Ew ji me. Wir de du hefte de. Ew ji serbêrî ye. Ew serbêrî he. Belê vaya çend heb ma ji ana vaya ji biqedîne ew ê berxa berdin. Xwe ta ku berxa berdidin tiştî çê dibe ew berxana xwe radikin li erdê dixin ew dengê wan tişkî xweş jî bi rastî. Ema wa xweka min dike xelas bike. Piştî xelas bû pêv em ê kişandina berxa jî belê wa yek di du hat. Em dixwazin ber wan derin hela. Belê em ber deriyê berxanê. Çend heb reviyan xwe ji vê navberê ma nahêlin deng. Îca min got ez ê wan berdim. Ew kan çend qelewan. Bine binêre wê çi tofanî rabe. Ez ê dê û zarokê wan bigînim hevdû. Belê ka werin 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 birevin de werin. Were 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 were. Ha. Bira bira. Were were. Were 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 were. Ha, herkê gihaştin. Herkê gihaştin diya xwe ez bawerim. Hinek jê hinek jê xweşaş dikin. Hinek jê xweşaş dikin. Belê temaşevanê me hêja bîn dihat ji vir. Me jî xwe li bînê girt. Hûn ê bên bîna çi? Ka were em ê pevre bivînin. Werin werin. Bînek wa xweş. Belê. Wek hûn dibînin. Merheba ji te re ji te re. Xal merheba ji te re. Me xwe li bînê girt keko. Merheba ji te re. Nav xêre hûn çawa in baş in? Me xwe li bînê girt qismetê me goşt derket. Erê wela qismetê we tê de hebûye. Erê. Me digot ev bîn ji ku tê ev bîn ji ku tê va min lê xal ala ka wer vir dê. Era wer bav wer. Navê te xêr xal? Mihemed. Çawa in hûn baş in xal? Saxî ma saxiya we dixwaze. Ma ma tu sax bi saxiya we dixwaze. Nav van bax û bexça binê vê darê merê goşt sor bik û bixwe hew dibe ne were? Tişkî xweş e erê wele. Bax û bexçê te jî tê de ev çi ne? Va mandalîna ne. Mandalîna ne. Ê derîkê gûz û hinar û hejîr. Nar jî wan. Hejîr? Hejîr jî hene. Hejîr hene tamam hejîr. Bi Xwedê ez hejîra bi goşt nadim. Hejîr jî hene, nar jî hene. Ez hejîra bi goşt nadim. Hene hejîr jî pir in. Belê. Ka ka rûnê xal dixwaze em rûnên û piskî sohbetê bikim bo re. Belê. Ka em rûnê. Na ya ça qusûra vê çî ma. Hûn qusûrê me ne hema were raste rast. Me xwe li bînê girt em hatin. Ka îja hûn çawa ne hûn çilo ne? Em baş in, saxiya we dixwazin, em baş in. Hûn jî rûnê? Ev xurtê te ne ez bawer im. He hûn neviyê wî ne. Neviyê min e. Maşallah. Zarok çend in? Wala pêş. Zarok ha. Zarok pênc in. Pênc in. Neviyê te çend in tu zanî torin? Pir in. Pir in e. Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Ê mezin in. Ne ji we meztir heye. Ji we meztir heye erê. Ê xal ez bibêjim ji ewla xwe tu ji vî gundî yî. Ewla xwe li vî gundî. We li vî gundî çer dikir, çilo dikir hela ji me re qala bike. Dikir, me şivanî dikir, me pez xwedî dikir. A niha çawa dikin? Ana ji eynî tişt e. Na anan boş in eynî. Yani mesela zarok çi dikin niha? Zarok ji xwe li wira şerê dixebitin, ez tenê li vê derê me. Tenê? Xanima te? Xanima min herî. Ew jî o tenê xenê yê xalo. Bela herin bela herin. Erê bila herin. Erê walla. Îcarê bi çi sebebê hatine? Wa daha di xaniyê min çê dikinî. Çer dikirin xênî? Lob dikirin ser wî wî. Ser wî axe? Na ax ser wî axe. Erê axe. Ji bo wê ê baş e wa zarok baş in ha li tem qeten wa hatin. Qeten min xwedî dikin baş e baş e. Ma te jî bi sala li wan nerî û te hemêza xwe belkî wan mezin kirî ser û stûyê xwe ne were? Erê wele were. Ê bere hûn jî qîmetî wî zanin ne were? Qîmetî wî zanin çawa erê wele. Hûn li Wêranşarê çi karî dikin keko? Xwedê karê derî paca, çatî, îzalasyon. Erê em vî karî dikin em. We mal jî birî wir yan na? Erê 20, 25, 30 sal em li wira dimînin. Maşallah. Ji xwe Wêranşer bûne? Wêranşer nêviyê wê merê kari vê ji Dêrikî ne werê? Erê erê mehelek heyî Şirnex mehelesi jêr dibêjin hema divê serî sed giş Dêriklî ne. Rast e ez çûm wir ji min gotin gotin ev mehel giş Dêrikî ye. Ji xwe sînor yek e. Erê erê. Û tişkî din ê jî heyî xal ez werê bibêjim. Tu derik ku peyvek me gotinek me heyî. Ez bawer im ne tişkî xerab e, divê wek bizirê kulî. Yanî pir in ne were were. Dêrikî tu derik ku her der yanê ya. Her ku dêrikî lê hene. Ne were? Welleh dêrikî pir in. Ew çawa were pir bûn hûn xalo ya welleh ne. Mesela va Qoserî jî heye, em vê jin Nusêbînî jî heye. Lê lê ne ne wek dêrikî. Tu derê mesela bajarê wir jî Stenbol jî, Îzmîr jî pir heywan dêrikî. Dêrik bajarekî pir kevn e. Kevnar e. Bûya wî însan jê derketine. Her derê çûn. Tu her kê de dêrkî lê hene. Karê we çawa ye keko? Xwedê kar hevkî tune ye. Eva îsal kar Sekinî? tam sekinî ye. Tu kar û îşekî tu bê berçav tune ye. Qirîz heye ji ber vîya wî ne? Wela qirîz heyî çawa? Camêra divê pir xweş jê tişik tune ye. Ya û camêra ji xwe ser televîzyonê dibêjin. Her kes gorî xwe dibîne. Heşa heşa me gote dî camêr. Erê me got her kes ji xwe gorî xwe dibîne ha. Tu ça tu çi çavî lê binere tê werê Bêje, ne were yî. Em ketin gotinê goştê we tişt pê law te kuro te xwe şewtan. Hevalê me kameraman. Bira neşewtê. Na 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 şewt înşallah. Hûn çend kes in keko? Bira bira ye? Çar bira û du xwehe. Erê. Çar bira? Û du xwehe. Erê. Hûn zewicî ne? Erê şükür. Te zarok çend in? Yek e. Yek e? Wî xalo ê anha ciwanên ha zaroka nima çi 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 mesele ye? Nika xwedî bikin. Çima ma bav û kal. Mesref giran bûye nika xwedî bikin. Wî ma val gundanê ma mesref çî ma bera ana bera ev jîra bixwe tamamê. Jîrê ma jî destê her kesî nakeve ma. Va bela ma bide were li cem te bin tu pîrên ji xwe. Li cem min nasekinin. Ya wela ê me ez dibêjim şermek mezin e xal yanî dê û bavê me her kê dehe lê em ciwanê xwe yî niha dinerin yek ne were. Mezin bû reviya çû cem bavê xwe cih. Piştî te mezin kir çû ne were? Piştî mezin kir çû. Te dî? Belê em derbas dibûn û wellahî wa valekî me yê dinê jî hat. Bîna goş dihat me xwe li xalo girt. Me got me çend sohbeta bikin bi hewdûrê. Derik ji xwe were bax û baxçeyê dêrik ne were xal. Ana derik kîjan malê mesela divê teqez baxçeyê wan hebe. Hejîrê wan, henarê wan, darê wan ê zeytûna. Malekê tu bê baxçe tu nikare bivînî. Wa em bibêjin gurrî, rût, zuha tune yî. Bê baxçe nabe ev çandeke bi rastî jî. Nava Dêrikê jî were yî. Em hatin jî aniha were yî. Îja dara hejîra golwira heyî. Min jî min got ez hejîra bi goşt nadim. Ez ê berê xwe bidim hejîra jî. Xal hûn ê heqê xwe helal kin ez êrim çend hejîrê we bixwim. Belê. Belê temaşevanê me hêja em li xortê gund rast hatin li vê kuçê. Me wan sekinan. Me got em çend gotina çend xeberdana we dûr bikin. Fiyeqa wan jî temam e. Camêra giş porê xwe tê biqî çêlek alastiyê. Ha çawa şikenandin li kêlekê. We çi tê dayê ya we lîmon tê dayê we we çer kirî? Me av lê kiriye av. Av lê wî av e. Erê. Ê we giş av e. Erê. Av hoş ku ava ku bû? Ava kaniyê bû. Ava kaniyê. Ê la ava kaniyê ne ne paqiş e. Erê paqiş e. Wala. Erê. Wala ev ne paqiş lê ji bo sif ji bo hûn fiyaqa xwe çêkin we tê dayê. Hûn ji kaniyê tên niha? Erê. Çi li kaniyê hebû? Wala Ew av. Ê hûn ketin avê? Wala manga nakeve de. Berê em dikin. Ne paxişana ha? Erê. Navê te bixêr Xorto? Evren. Evren çi navê la wan? Ê te? Oğur. Oğurê te? Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa baş. Ev Enwer kê nav te kirlo? Bavê min. Tu çend salî? 13. 13 salî. Ma bavê te ji bo çi kir Enwer ya? Wala jî nizan. Wala. Navê xwe biguher nabe tê. Wala nizan. Ha baş e. Îca hûn li gund çi dikin? Hala wir vir lo wir vir hepkî vir bera qemera min. Li gund mesela va ana îro. Hûn serê sibê radibûn, hûn rabûn. We çi kir heta niha? Û ji niha pê jî hûn ê çi bikin? Wala em dewêr berdidin. Em radibin ser xwe em misqilêtê dajo. Û em ji xwe derdikevin, em telefonê dilîzin. Û em der ji xwe nav baxçe rûdinin. Nav baxçe rûdinin. Erê. Ê te jî heman tişt e? Ê me ji Dêrikê me sadece hatim vir. Tu mêvan î? Erê. Malê apê min. Mala apê te li vir in tatî cem. Te her tim tê? Çawa? Min got tu her timî tê gund. Erê. Gund xweş e Dêrik? Gund. Gund. Çi yê xweşî ji Dêrikê? Hevalê min vir pir e. Merivê te hevalê te? Erê. Hûn derin kaniyê. Derin nav baxça. Erê, em dikeve ava. Dikeve ava. Ê ma Dêrik bi xwe jî giş bax û baxçeyê. Ê Dêrik. Lê hevalê te li vir in. Çi yê? Giş ne naz e. Ha ji ber vî ya wî he? Belê. Hûn çi hewdû ne? Birê hewdû ne. Tu? Zarê apê hewdû ne he? Aa pir baş. Tu tenê hatî ya bavê te wan jî? Ez tekê de. Tu tenê hat? Erê ez tekê. Dolmîş û te anî? Ya. Na ez pê taksiya bavê wan tê. He bavê wan hatibû. Ha belê. Wekî dinê mesela tişkî hûn dikin tune li gund. Tenê ev tişta nayê. Em xwe dernan malê me apê xwe ana. Erê. Ana hûn ku diçûn? He? Ana hûn ku diçûn? Me digot mêş xwe her hêla jorî parqê. Parqa we jî heye? Erê. Babo îşê we temam e. Di parqê çi heye? Parqê were heygan Hêlkan wan e yê min ji xwe lê sa erê. Û min ji xwe binê wa çîk nerûdine. Û hew. Sohbetê dikin. Erê. Ê baş e zêde em we negirin. Hûn herin parqa xwe têkevin hêlekan a. Me got em çend gotina me dûr bikin çend xeberdana. Dewra wa xêrê be. Mala wa ava. Ewa qîzê gund jî hatin. Wa keçikê gund keçikê gund hela wer lê hela wer vir. Em ber wan jî herin hela wisa çend gotin em bira dilê wan nemîne ya. Hela wer wer. Wala min bihîst go go dengê veya pir xweş e. Bira. Dengê te xweş e. He? Ka hela wer. Hûn ji ku tên law? Hûn ji ku tên? Em ji malê tên. Ji mal tên? Erê. Îca hûn ê herin ku? Ew. Em ker wala wala. Vaya çi te ye? Va qîza xalê min ye. Ap xal me fehm nekir. Ap. Ap ew çêtir zane navê te çi ye? Aylin. Aylin a te? Mekiye. Ê te? Cemile. Cemile giş Cemile Mekiye û a te çi bû te min ji bîr kir ha. Aylin. Aylin he. Çawa navê ya yek Enwer yek Aylîn û yek Belê got dengê te xweş bû got dengê kê dengê we kê xweş bû. Got ji me strankê vê ji me wer bihîst. Ez ez nizanim. Tu nizanî? Tê? Nizanim. Tu jî tu jî nizanî? Na. Ê de baş herin pisqilêta xwe siwar in oxira we xêrê be. Me got min silav kê lo bin dibe? Hadi bi xatirê we. Belê temaşevanê me hêja hevalek me heye ku ez ê herim wir û ez ê jûr werim tê jî bêjî kî wa birêz Îdrîs tê û vî hawê min dest bernameyê kir min got Îdrîs ez te naşkînim eyne min ê wiha bikin ka were ka were keko em hêdê dî ber qemera xwe derin ya qemera me yê ber me diwere Belê wa birêz Îdrîs hat. Birêz Îdrîs merheba ji te re. Heta hûn bi xêr hatî gundê me. Nav xêrê de be. Çawa yî tu baş î? Sax bi xwe ji te razî bi xwe me te di. Sax. Hinkî vê bernama we ez ê peyvekê bikim. Bê duda bike. Ser sax bi xwe ji te razî be. Zeman hebû apekî me hebû 93 de bû 92 de bû. Di însana simêl bi ber didan. Yê simêlê apê min jî hebû. Îde henek bacar da wê wa çî wa simêl berneda yê simêlê xwe cêkirî heye. Îde nê wiyê paş wan digo wanê bacar ra digo simêla me re bernede simêla jêkên rûtin sûtin digo eyb e yanî simêlê jêkirî mana sûtîtiyê wî derê ziq wî bacar wiyê ê bajêr hatî lê dinêrî. Yanî li gunda simêl jêkirin eyb bû. Ez ji te re bibêjim însan îden vî zan 50 sal here însanê gişî de simêlê jêkê îde ku eyba simêla namîne. Wa te jî jêkiriye? Erê min jî jêkirî îde ne ê min bûyî moda wê çaxê ez heft salî bûm. Ana bûyî moda? Erê anka bûyî moda îde eyb tune. Îcar ji xeynî simbêla te ji simbêla em berdin dixwaze. Rewşa te çawa ye, tu çer dike, tu çilo dike, hal kêfê te? Baş xwe ji te razî bûm. Zarok çawa ne? Xulamê te bin. Baş in zarok. Erê. Çend zarokê te hene? Destê te ma jî ki keçikek heye û lawikek heye. La ne te got ez azib im, te got ne zewcandî me. Ey Xwedê kengî bi qismet. Ha tu zewcandî ne zewcandî? Na na ez ne zewcandî. Mesela. Emrê te çi ye? Emrê min? Te got 31 çend e? 31 salî yim. 31 salî. He. Ev tu bûyî 31 salî hîn tu ne zewcî. Na ne zewcî. Wellahî eybî ji te re ya heta 31 salî me re nazewcî. Qismetê ehlê gunda kêm in dereng dizewicin. Îdrîs gotina xwe yê dawî jî bêj em ê gund bigerin. Erê. Biborînê birêz Îdrîs. Apê min me got hebû 93 bû 92 wek xewnekê tê bîra min. Ol diranê min wê çaxê dileqiya. Îdenê hejika bi desta berê radikir. Berê tenektor tune bû, mal varlixa însana tune bû, zeman ne weke anka bû. Sivdek hejika bi dest radikirin. Îde hineke hey hevalê me jin wana destê wan peq dibû. Îdenê hinkî tehda hevalê me jin dihatin. Anka. Rehetî anayî ne? Erê anka rehetî hevalê jin wek hev. Te mesela simêl ji bîr kir. Te simêlê xwe cê ki tê kejî sor bi tu yekî pir xweşik e. Vê simêlê xwe vî zemanê me çêke niza çend sala ji min mistire. Ya çi xweşik çi xwe çi tiştê xweş ji min got ez yekî kejî zor sor im ne? Tu yekî kejî sor e. Ev çawa ye? Ev reş xeniqî ne were? Na. A ava camêre hawî wî xweş e. Çawa? Mesela zeman. Na min ne çi reş min ê me kejî zor kejî sor im. Na na. Î min e min e çi reş reş. A qemereciyê me bere xwe rê bide. Anka 18 salî xuya ye. 18 salî xuya ye man nexira. 18 salî ji bo çi xuya ye? İdrîs, birêz İdrîs, birêz İdrîs pir polîtîk e. Dilê keskî nahêle. Him ji min xweş dike, him ji wî re xweş dike, dilê keskî nahêle yanî. Ê baş birêz İdrîs em ram. Ez ê kelîmek dijî bî. Bu xwedê İdrîs nema te ji me berdidê. Na na em ê vêya bêjin. Anka birêz zemanê me nuh derketî ev mode ye nuh derketî. Bê kêrlî seqal. Mesela ji lê lê nexê makînê lê dixê. Mesela ji lê lê nexê makînê lê kêrlî seqal hîn baş e. Riya mere qalin nake mere mere genç xuya dike yan riya mere nuh xuya dike. Tu fehm dike? Belê yani tu ji min divê simbêl û xwe wan jêke. Ew ê hîmî dil min. Sor bi tê xweşik bi. Belê. Em em bivên tu jî zewcî. Çi? Em bivên tu jî zewcî. Wala tu zanî bira dengê me nerowa. Na na de em ê em ê bêjin. Hêdî hêdî. Ava birêz ji bo xizmeta vê ber televizyon televizyonciliqê kurmancî çi ye? Televîzyonê. Bernameyê. He bername televîzyonê. Ji bo vê bernameyê û xizmeta seyirciya xizmetê dike naze û ji bo temajevana emrî wî jî çel û dudu xêr selametî be. Qey ne qismet lo ne ji bo televîzyonê ne qismet e lo. Qismet her tişt qismet. Lê te jî înşellah bi xêr û selamet qismet te hebe. Ji xwe rok berî rokê em divêjin yani daxwaza me ew e birêz Îdrîs bizewicî bibe xwedî zarok û ew zarokê xwe bi kêfxweşî heya dawiya emrê xwe. Tu emrekî te daxwazek te heye birêz Îdrîs? Erê heye. Na wala na. Bê na la bê na bê na. Saet nebe mê vê vê kameracî görüntülemiş bike 32 salî. Tu lê riya xwe ji lê lê nextî yenî moda me elbe qey 18 salî. Guh mede lo guh reş xindiq te jî bide. Ey tamam. Ma te çi utreyî? Ey tamam. Baş e Îdrîs ev xatirê te. Xal merheba ji te bê. Merheba ser çavê min. Çawa yî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê te de re. Em hevdu nas dikin. Lê ji bo temaşevanê me jî te nas bike. Navê te bi xêr? Navê min Melebûb em ji Xiralê ne ji xwe. Hûn hatin mêvanê me nin ser çavar hatine. Çavnîşe. Meletî heye. Meletî heye. Jûra tî ji xwe ne werê mele. Miletê me Kurd yekî dibe mele jê re dibe mele filan kes. Erê her kes mesela ji min jî dibêjin ê ew ke pêşkeşvan ê kameracî dibên tişkî dibêjin. Îca te li ku meletî kir ana te ê çawa bêjim ê fermî dewletê ya ya na? Na ez ê kurmancî me ê fexrî yanî ê serbest im. Zarok çend in? Zarok çi dikin? Zarok şeş lawik û sê keçik in, ne heb in. Xwedê bihêle. Xwedê ji te razî be rehmet. Nevî jî hene? Na hîn hîn nebî tune ne. Wa ma zarok hûr in qey? Xwedê mekteb der dixwendin hîn. Xwendene wan ew. Kes kar marê dike? Na kar nake unîversîte xelas kirin hîn heya qismet. Nema şivaniyê jî dibin? Na, nema şivaniyê. Ê dixwînî nema şivaniyê jî dibin. Wala wer bûye yanî unîversîte çêkirinê di unîversîte dixwînin çê boş e te fêm kir yanî îcarê. Û ji karê dinê jî dibin. Ji karê din jî dibe te fêm kir. Madê me unîversîte xwaniye me her ber dewara ber peza îcarê te fêm kir. Îja xirarê çend mal in û giş meriv in? Xwedê berê 60 mal bû. Arakê di xera bû. Gund deh mal tê ma deh mal vegeriyayî deh mal jî zewicîn cihê bûne sî 33 mal ana heyî. Giş meriv in? Merivê hev in gundiyê hev in. Qebîle ayrî jî henin erê. Îja ana em li ku ne? Cihê wan em dinêrin dîrokî tarîxî jî heye. Kevnar heye. Tu karî ji me re qal bike xal. Mesela ev Çi ye vê? Em pirê kengî çêbûyî, kê çêkirî? Va pira bi desta çêbûyî. Berê wenî çîmento û şîş û filan û bêvan û qalib tune bû. Îcarê ava pira çêkirina wê min nedîye û bavê min jî nedîye. Wî jî qal kir ku min nedîtiye. Erê wî jî digot min nedîye. Emrê te çi ye? Emrê min 57 sal wan e. Erê. Bavê min jî rehmet kirî ana emrî wî 80 85 bû. Te fêm kir wî jî digot min nedîye. Û min nedî kalkê min jî gotî vira lê bûye. Ya li 65 de çavek lê zêde kirine gundiya gotî av pir e. Ez ka 100 sal 150 sal e. Û wekî dê li vir mesela min nirin wa avayî hê çên. Ava aş e. Vî çemê me te dî. Aş tê bîra te. Erê aş tê bîra min. Heya dora nodî jî ka me bi xwe danî ervanê xwe li vî aşî de dihêra. Aşê av bû? Aşê av bû erê. Ev aş kevnare ye. Belkî du sal belkî sê sal e. Te fêm kir? Va aşa yanî kesek çêkirina wî neyê bîra wan. Û zemanê berê Aşê gir tune bû, însan muhtacê aşê avê bû û însan jî pir bûn. Bi kera, bi bergîra, bi deva heya binya îpekê jî ka dihatin va aşna. Derdore ew mesela gundê derdorê gişt dihatin vî aşî. Dihat vî aşî îca aş de îca berî wê gelek sar mêvê sed sal berê ber vî çemî belkî bi seda aş hebûye. Mesela di sînorê vî gundê me belkî deh aş heye. Ama ê zemanê min xwe gihandiyê Kargê min xwe gihandiye va aşa dişixulî. Erê. Îcarê her çem hebû û keskî pembo tune bû, garis tune bû ê şaxê. Çem diherikî û û her ji pênc metrî kîlometrekê û aşek bû. Heya bi îpekê. Erê. Va ava çaxa çem radibe dihere îpekê derbas dike, dihere dihere Sûrî gîr, dihere Sûrî va çem. Ez ê tişkî di bibêjim min wî çendî bihîst. Tişkî balkêş û tişkî bi rastî jî em bibêjin çawa Yanî dilê me êşand. Dîsê mezinê me werê qal kirin. Ew çax digo em bêjin genim bû, ceh bû, nizam çi bû falan zêde tune bû digo. Feqîrî pir bû. Digo em diçûn di nav erda de me. Li hêlînê gêrîka digeriya û me hêlînê gêrîka ku me dît me dikola me germê wan derdixist. Erê rast bû. Berê însan ji birçîna heyat dimirin. Te fêm kir? Tişkî were lê rast ha tê bîra te? Na, na, wanî na ya ez tiştê me bihîstî sed donim erd bi çer roçe genim dianin. Yanî xila hatî û birçîbûn bûye û gelekê wanî bimire ya. Mesela kalkê min got yekî got ka çer roçe genim kalkê min ê Hecî Mihemed. Kî got ka çer roçe genim tîra min 100 150 donim ez ê bi te dim. Na got ka çer roçe genim bi deynê xwe got sal fitilî Got ji min gotî Mihemed wele çaroçe germê te tune, tîra min bira ji te re bi 150 donim. Got bo lama min sês donim erd kirî berê wê te dî telextor tune bû bîçer tune bû. Got bo lama ez bi cota dajo te bûyê qurmikê tealiyê bi beyar dimînim ez ê erdê te çer bikim. Bira mîsalek din hebe tê bide tune bû dev jê bir. Te kir yanî. Bi çar roçeka. Çar roçeka erê wele. Rast were digot bi çar miya jî sed donim erd didan. Erê erê berê. Ana bostek erd ew nabe. Yanî tişkî were ya bû digot berê tune tunebûn bû. Qulmişka jî, digot qulmişka jî digeriyan. Mesela nav erda li mişka qulê wan digeriyan, piştî didîtin pêv dikolan. Digotin mişk mesela simbil bi simbilê xwe ew genim dikişan qula xwe, gêrêk heb hebo dikişandin ew qula xwe hêlina xwe. Heta digot carna baran tê mesela buhar biya ji vistan gêrêk ew genimana derdixistin ji derve ji bo zuha bi ka bêje got me jî diçû dida pê wan qulmişk ba gêrêk ba got me dikola û got me ew genima Derdixist ji bo gemboxin heq xwesî tunebûn hebû, heq xwesî xela hebû. Bi rastî jî xwetak ana milên nirin yanî xweşî û em bêjin ew xela berê nemayê. Garis diçandin, nanê garis dixwar, ê ceh dixwar, te fêm kir pincar li nav dixist. Bi wî hawî bû yanî. Gelek feqîrî bû. Baş e xal. Xalê me mazûbanê me yê, em hatin gundê wan, me got bê gundê wan çi heye çi tune yî. Em li gund geriyan, wek me got ew jî mazûbanê me yê. Deriyê dilê xwe, deriyê gundê xwe ji me re vekirin. Em din mala wan ava û heqê xwe helal kirin xal. Ser serê min re hatî teşekur. Em ê bername. Spasiya we dikin we bîra me bir hûn hatin gundê me hûn ê bi dîmenê televîzyonê. Erê çawa em bîra Em jî pir spasa we dikin. Sax be. Em ê niha xatirê xwe em ê xatirê xwe bixwazin ji temaşevanê me û em ê pevr bernama xwe biqedînin xal. Gotinek tê de wê hebe ez waya jî bikirim û em biqedînin. Ez spasiya we dikim we bîra me bir hûn we hat gundê me hûn dikişînin. Em pir memnûn bûn kêfa me hat. Erê. Belê temaşevanê me hêj em jî pir memnûn bûn em kêfxweş bûn em hatin gundê Seydayê me. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Em divên heya bernameyek dê. Bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we gişa.